Ev demê we û her demê we baş bin temaşevanên hêja. Bi we re ye Rogeş Yasîn ji Kampa Quştepa ya penaberên Rojavayê Kurdistanê. Û ev car bernameya ma bernameyek cuda ya. Bêhtir em ê berê xwe bidin genc yan go keç û xortên nûhatî û em ê ji wa pirs bikin. Gelo ew gotinê go rojana em bi lêv dikin yan jî em bi kar tînin bi zimanê erebî. Gelo dizanin wateya wê yan jî mana wê bi kurdî çi ya? Me bişopînin em ê bi hev re berê xwe bidin ba yekem beşdar û gotina xwe ya yekem jê pirs bikin. Merhaba ji te re. Çawa yî? Çawa bê. Dikarî xwe ji me bidê naskirin? Ez Ednan im ji Kampa Qoşteba me. Ser çava lo selam. Baş Ednan bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Ez ê gotinekê ji te pirs bikim, ew gotin gelek cara em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin, bes gotinek erebî ye. Wata wê yan mana wê bi kurdî çi ye? Tamam? Gotina hebs. Hebs çi ye? Zindan e. Zindan e. Bijî ji te re. Saet xweş. Ev diyarî jî gota. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja niha jî mê berê xwe bidin ba beşdarekî nû. Merheba ji te re. Ehlen sehlen ser çava. Çawa yî? Baş im sax bî tu baş bî. Sax bî. Tu karê xwe ji me bidê naskirin? Navê min Sithiya ye. Ez ji Sûrî ji gundê Til Cemalî me. Ser çava Sithiya. Baş e Sithiya bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Gotinna me hene gelek cara em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin bes gotinna erebî ne. Beramberî wê wateya wê yan jî mana vê gotinê bi kurdî heye. Ez ê ji te pirs bikim ku te zanîbû pirse vê bidê. Gotina laci wateya wê yan jî mana wê bi kurdî çi ye? Laci, muhacir. Na. Penaber. Penaber, bijî ji te re. Perseva te rast bû. Saet xweş. Ev diyarî jî bo te. Gelek spas. Hela. Merhaba ji te re. Ehlen sehlen. Çawa yî? Baş im. Tu baş bî? Sax bî. Tu karî xwe ji me bidê naskirin? Ez Sîdra me. Ser çava. Sîdra bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Ez ê gotinekê ji te pirs bikim, ew gotin gelek cara em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin, bes gotinek erebî ye. Wata wê yan mana wê bi kurdî heye. Ez ê ji te pirs bikim eger te zanîbû perseva wê. Gotina saet çi ye bi kurdî? Wallah nizanim. Saet? Saet ne saet e? Na, saet gotinek erebî ye. Mana wê bi kurdî heye? Wallah nizanim. Te nizanî. Baş e ez ê gotineke dî bêjim te. Gelek cara eva gava em diçina bazarê em bêjin em ê çin şeqfek qimaş xwe kirin. Gotina şeqfek qimaş çi ye bi kurdî? Dîsa nizanim. Tu nizanî. De baş e saet xweş. Gelek spas. Merhaba ji te re. Ehlen çawa? Çawa yî? Sax bî, tu baş bî? Sax bî. Dikarî xwe ji me bidê naskirin? Ez Rewan im. Rewan ser çavan. Baş e Rewan bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Ez ê gotinekê ji te pirs bikim, ji min re bêje mana wê ew wata wê bi kurdî çi ye? Baş. Baş e gelek cara em dibêjin ez teebîm. Gotina teebîm çi ye bi kurdî? Ez westiyam, ez mandî bûm. Baş e ez westiyam, saet xweş. Perseva te rast e. Ev diyarî jî bo te. Merheba ji te re. Çawa yî? Sax bê. Dikarî xwe ji me bidê naskirin? Navê te? Şêrîn. Şêrîn ser çava. Baş e Şêrîn bernameya me bi navê Gotinên Kurdî ne. Gelek gotinên me hene em di jiyana xwe ya rojane de em bi kar tînin bes gotina erebî ne. Beramberî wê wate yan jî mana wê bi kurdî heye. Ez ê ji te pirs kim eger te zanî bide persevê vê. Baş e? Şibaka. Şibaka bi kurdî çi ye? Pencere. Pencere. Bijî ji te re. Seva te rast bû û ev diyarî jî bo te. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja, bi vî rengî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Ez bi hêvî me ku bi dilê we bû. Li benda me bin îna were bi xelekek din û gotinên din. Her şad bin.